Selam temaşavan nêja az Kayseristiyago leger rêz bernameyê din leger warabam di şîfirekirina demê qanûna yekom dem nivîn û eslê destpê hebûna madde bi rengên wî yên jiyêna hejmar, mejnayî û nirxên tiştan û heta têrbûnê gerdûnê jebeyî dem nayê ravekirin leber ku pêvandin weko amûrek ji bo destnîşankirinê dirêjiyê, firehiyê, hejmûn û kûrayiyê tê bikaranîn, dem jî weko amûrek ji bo destnîşankirina hejmar û kalîteyî madde tê bikaranîn. Bi alîkariyê amûrek bi navê dem mirov dikare jiyana gerîstêrek an jî jiyana mirovekî li ser rûyê erdê bê xeletiyê herî kûçik texmîn bike. Zanîsta ku nekeve kategoriya demê nikare pêvajoû û pêkhatiye fîzîkî, derûnî û çerxa ku ji formên wanê nû derdikevin nas bike û reva bike. Di destpêyek de dawiyê her pêvajoyî de di projeyekî de xeletiyekî kûçik demekî dikare bibe sedema vendahiya giran. Ger di pêvandinê awayiyekî de xeletiyek çêbibe, girîngiya awayiyê digihîje sifr li ser bêngeha karanîna demê, ne tenê pergala xuya dibin, di heman dem de jî bi mijarên re pergalên nû jî têne afirîndin. Mînak dîtina psîkolog berê her tiştî heft salên pêşînê jiyan lêkolîne. Di vî serdemê de, di vî eyamê de rêya mezinbûyîna mirov xwediyê girîngiyekî taybet e. Li belê qonaxê destpêyek û yên direng heta bîst û heft salî xwe giring in. Dema ku pêhatina pergalê laşî û derûnî çê dibe. Dem çêbûna jîngeh, zeman, hebûna madde di avêrdorê de û bandorê wê ya li ser mezinbûyînê madde paşa roj ku têkiliyên piralî ye, pergalekê zencîreî pê re têkeldar temsîl dike.